Aliyê ku kesên tê de mayî çawa ji wê herêmê derxê yan em bêjin ji wî bajarî derxê me dît û bi rojane tehdîdên ku ji gel re dihatin bi rojane tirsa ku di nava gel de dida çêkirin ku çawa ew kesên tê de mayî jî dîsanî dev ji erd û milkê xwe berdê û koçber bibê û li ser wê esasî jî me dît yanî kesên me yan em bêjin miletên ku di wa herêman de mayî heta roja îro rastî qirkirinê, qetilkirinê, revandinê dihatin û bi taybet wekî jin em dikarin bêjin rastî yanî di destpêka dagirkirina dewleta Tirk û çeteyên wê ji va herêma re heta roja îro bi sedan jin em bêjin çarenûsa wan ne diyar e. Yanî em nizanin hatine qetilkirine heta roja îro em bêjin li cem wan girtî mane lê a ku em dizanin heta roja îro li gorî Munezema Mafê Mirovan e ku ragihandî bi sedan jin çarenûs ne diyar in, bi dehan jin hatine qetilkirine û herî dawî jî ku çend rojan berê hukmê ku li ser neh jinan hatibû dayîn, hukmê giranê ku em bêjin 10 sal, 5 sal û piranî wan jî ê darvekirinê ku derheqê wan de û çeteyên girêdayî dewleta Tirk ku derheqê wan de dabû.